Ratiya çend kîlometran dikevîte rojhilatê bajarê Duhokê. Nêzîkî 500 xêzanan lê akincî ne. Li vê dûmahiyê jî çendîn xanî lê hatine avakirin û heta nûke neçûye di nexşeyê bajarvaniyê de û pêtivî bi xizmetguzariyan heye. Taybetî rêkoban û kêmiya ava vexwarinê. Welatiyekî akinciyê gundê Emînkê bo kenalê Badînan Sat aşkera diket, ava gundiya pîsa û tijî kir me û ev yeke di bîte egerê peydabûna nexweşiyan û çendîn caran jî daxwaza çareseriyê kiriye bo vê kêşê lê bê mifa bûye. Kirmê tê de. Yanî tu dest û çavê xwe bişoyî kirmê tê nexwarê. Bo nimûne min gilasek jî tijî kirî kirim. Min ê davê, gilasê avê min ê davê. Wê ya vîdeo jî kirî çêbî te bi xwe jî dîbî nîşe de. Û av jî têra gundî naket. Gund teqrîben 450 mala heta 500 mala Xwedê qebîl nake te gundê bê av bidin. Çareseriyekê bi me bibînin. Bilind kene cihê berpirs de îlaceke li halê me bikin. Me pisyara kirî berî mudeyeke me yê gotiye zawîte, zawîte hatî, seyde habî hatî, gotî ya paqij e. Û bi mel elelm jî hedîse her kirim tê de bûn. Me daxwaza jî kirî her kirim tê de bûn. Teqrîben 400 heta 500 mal tê hene. Ew gilas jî min ê de mişexilî. Û mişexil me gote mişexilî jî hecete girt hêve îne hove bir nedave. Eke gilas jî min ê davê û kirim jî yê tê de. Yani we dîtin we dema av vexwarinê yan dema Min dema ser şuştinê legenkê de mewcûd in. Mewcûd in kirim mewcûd em ê jî tîne derê tirakê dirêjîn paş ava wê ava li xwe dikîn. Yani Xwedê qebîl naket kirmek çi biçikekî de an serê biçikekî bişot çi de devî wî de dê ez babê tu paş pitir lê hên. Kartirkirinê ser biçike şûnîka çar vê çareseriyê dê kî berpirs bîtin bo vê çendê. Hûn çi dixwazin? Em dixwazîn çareseriyek bo me bête kirin. Av ya kê me têra gundî nahêt. Û gundî jî ava wê wa hel serî kal kîrê kirin biçine tê da çareseriyekê bo bibînin.